Ev her du proje ji mêje hatine çêkirin. Proje wekû pêşniyar hebûn ji mêje. Karê min tê de nivîsîna helbestê bû bara pitirê. Gel mamosta Dişadî û pêngavê dijî em hemû ya gel de bûn lê karê min ê yê bingehî tê de nivîsîna helbestê bû. Helbesta Şengal 2007 min a amade kirî. Helbesta ya Şengal, helbesta Pêşmerge 2005 min nivîsî bû. Wextê li destpêkê me nivîsî ev rîdane nebûn ev ê nûke çêbûy hatina DAIŞ û enfalkirina Şengalê û çêkirina bereyekê hezar û çend kîlometra Pêşmerge digel DAIŞ kevtiye şerî ev tişte nebûn. Me hizir jî li vê çendê nedikir ku rojekê tiştekî wisa çêbî bi rastî. Piştî rîdana ya Şengalê ya 2007 Girezêr û Sîba Şêx Xidir du komelgehê Êzdiya bûn, hatine wêrankirin her destê terorîstan. Kak Newzad Şêxanî û hinde birader em teklîf kirîn ku ez helbestekê bimîsim. Min jî helbest nivîsî û min gote wan em dê nîk mamosta Dilşadî vê karekê mezin kin dê wî teklîf kin ku awazekê bûdan ka dê çawa bî. Ez gel mamosta Dilşadî axiftim û ew bû muwafiqet kir got em dê çêkin bes sponser hebin û temwîl hebît û dest pê kir hindek xêrxwazê Kurd harîkariya me kir ku heta bişên dest bi karî bikin. Bes êdî bi wê wê harîkariyê kar neçû serî. De harîkariyeka geleka ya besît bû ya normal bû. Bes bi hindê ew harîkariya baş bû ku me dest bi karî kir. Supasiya wan camêra dike. Piştî hingî seredanekê de mamosta Dilşad tête Kurdistanê û Rûdaw dibînîtin. Êdî Rûdaw dibêjtê em ew kate çi proje hene behsê ve proje diketin. Bêjtê hema em dê stû xwe vegirîn û rastî bi sexawetmendane, merdane hatine meydanê û piştevaniyeke bêsin û bo van her du proje kir heta serkeft. Armanc ya Şengarê sebaret nivîsînê û tekstê. Min pêkûla kirî ku Şengarê hemiyê bi dîrok ve bikeme dastanekê de. Gelek girîngiyê tey Şengarê. Bes girîngiya hera êkî ew e ku hêla pêşiyê ye, çeperê pêşiyê ye, sengerê pêşiyê ye ê parastina Kurdistanê, rêgirtina te'rîbê de. Wek bi erebî dibêjinê xeta dîfa el ewel bo parastina Kurdistanê. Û girîngiya duyê jî gelek xelkekî mezlûm e, gelek berxwedaneka dîr û dirêj ve kirî xelkê Şengalê heta şiyayî kultur û ziman û taybetmendiyê xwe biparêzin. Yanî ew xebata wan kirî serdemê Ebasiye û Osmaniye û heta digihîte vêrê ev fermanê bi ser wan hatî, her fermaneka hatiye ser menteqê Êzîdxanê destpêkê çûye Şengalê. Çimkû giraniya Êzîdiya li wêrê ye. Vica ev berxwedane û ev dîroka dûr û dirêj û ev parastina wê parçê wê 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 devera Kurdistanê destê ew xelkê li wêrê dijîn cihê rêzgirtinê bû. Min hizira xwe kir ku tiştekê wisa baş ser nivîsim. Ez hizir dikim min tiştekê başê nivîsî. Hêvîdar im xelkê Şengalê xem û jan û dîroka xwe tê de bibînin. Wextê ev rêdana nû çêbûyî ku min di helbestê gotiye gurên reş hatin û xezal revandin. Fermaneka dî enfaleka dî bi ser Şengalê dayîne. Mamosta Dilşadî pêşniyar kir hem ya pêşmerge hem Şengalê em koplekê dî ser zêde kein. Min gotî rast e û cihê xwe de ez rabûm her êkî me çarîneka dî ser van strana zêde kir. Êk ya Şengalê êk jî ya pêşmerge. Ya pêşmergeyê projekî hindekî meztir e û hizreka Kurdistanî ya berfireh e. Wextê min helbesta pêşmerge nivîsî bi rastî min nivîsî bi li destpêkê ku hunermendek bijît. Min hizra hindê nekiribû ku pênc şeş hunermendek pêk ve bijin û bîte orkestra. Wextê min da ev mamosta Dilşadî min bû Hesen Şerîf çêkiribû ev helbeste destpêkê. Wextê min da ev mamosta Dilşadî min pêşniyar kiribû ku karekî ew kak Hesen pêk ve bikin. Mamosta Dilşad jî got em tiştekî baş e bes ev kare karekî Kurdistanî ye. Te gelek berfirehê çêkirî Kurdistanî ye. Dîtina min tenfîza wê jî çêkirina wê jî vê Kurdistanî bît. Bila gelek stranbêj beşdar bin her çar parça û bikeyne orkestra. Min gotê cihê xwe de ez bûm. Bes ê çawa heta sponserî peyda dike ew peyda bû. Strana pêşmerge de min pênc zarava çêkiriye. Pênc zaravê serekî zimanê kurdî, kirmancî ye, soranî ye, kelhurî ye, zazakî ye, hewramî ye. Kuplet bara pitirê nîv sedê pitir kirmancî ye. Soranî û kirmancî her du min ê nivîsî. Kuplekê zazakî ye heyî, êk jî hewramî, êk jî kelhurî. Ev e dîsa ew her sê kuple jî min ê bi kirmancî nivîsî. Bes bi harîkariya şairekê zaza û êkê kelhur û êkê hewramî bi wezn û qafiye meyit kiriye wergêra ser zaravêt wan. Ku ya ya zazakî Munzir Cemharî min kiriye ya ya kelhurî jî hunermend Deştî Kelhurî û ya Hewramî jî huner nivîskar Dilşad Hewramî harîkariya me kiriye. Spas bo wan. Mebesta min ji vêrê ew e pêşmerge yanî yekgirtineka ya netewî tê de xuya dibît, yekgirtineka cografî hemî Kurdistana tê de, yekgirtineka ziman û zarava hemî ya tê de. Pêşmerge bi xwe jî peyveke ne geleka kevn e. Serdemê Komara Kurdistanê li Mahabadê ya peyda bû sala 1946 ê. Wextê hizira xwe kirî ka çi nav peyda kem bû serbazê Kurd, cindiyê Kurd, fîdaiyê Kurd hingî navê wê kire Pêşmerge. Û wezaretek jî li ser wî demî hebû bi navê Wezareta Pêşmerge. Çimkû dokûmentê di wê wezaretê di çend pertûka de hatiye komkirin û çapkirin. Bes Pêşmerge wek têgeha Pêşmerge, dîtina min, ser du du şengista tête avakirin. Pêşmerge wek te got Pêşmerge du tişt in. Êk xebata çekdarî ya duyê jî ew xebata çekdarî bo Kurdistanê bît. Ne bo deverekê bît, bo herêmekê bît, bo parçekê bo Kurdistanê, bo Kurdistanê bo azadiya Kurdistanê bît. Pêşmerge ser van stîna hatiye avakirin, têgeha Pêşmerge. Ser vî bingehê ez dîv dîroka me çûm, dîrokvanê Kurd rêkeftîne ku yekemîn şoreşa netewî Şêx Ubeydullah Nehrî dest pê diketin ku şoreşa kirî bû serxwebûna Kurdistanê sala 1880, 81ê. 1880, 1881ê. Her du parçeyê Kurdistana Osmanî û ya ya Sefewî xebata kirî û serhildana kirî bû bo bo azadiya Kurdistanê û dewleta Kurdî. Lewa min ez şwêrê dest pê dikem Şêx Ebadullah Derî Nehrî dest pê dikem û Şêx Ebdullah Şêx Ebdulselamê Barzanî bêjim Şêx Ebadullah û Şêx Ebdulselam peyama xwe ji Ehmedê Xanî wergirt. Bo çi Ehmedê Xanî? Çimkî Ehmedê Xanî babê hizra netewiyet, helbest û fikra ya Kurdî de. Û ez ê vê de hatî ji Şêx Ubeydullah heta digehîte Şêx Mehmûdê Şêx Ebdulselam û Şêx Mehmûdê Hefîd û Seyîd Riza û Qaziyê Mihabadê û heta digehîte vî serdemî. Pêşmerge li her devereka axivît bêjît ez min xebat kirî bi zaravê wê deverê taxivît. Giringiya vê helbestê ew e û ya pênc zarava hatiye çêkirin. Yekemîn strana kurdî ye. Yekemîn sirûd e pênc zaravê serekê zimanê kurdî tê çêkirin. Yanî êket ya cografî, ya netewî, ya ol û ayîn û mezheba, ya hemî tişta ya tê de yanî ev cudahiyet ol û ayîn û mezheba tey Kurdistanê bes Kurdistan her êk e. Yanî ev ruha tesamihê û lêborînê her hebûye li cem Kurda û hemî ol û mezheb pêk ve wek birayê jiyayê. Min li vêrê diyar kirî Kurdistan yanî pêşmerge diyar kir bêjit pênasa min Kurdistan e. Û li dîma yekê jî ew kuplê me zêde kirî. Me dît gelek giriftin deca çêd bin ka pêşmerge çawa bît serkêş hizbe bît an çawa bît pêşmerge divêt sopayekê Kurdistanî bît. Sopayekê niştîmanî bît girêdayê çi hizbane bît. Me kuplek ser hindê zêde kir ku Kurd muhtacin sopayekê Kurdistanî hebît. Ev e bi kurtî û kirmancî min behsê van her du proje biha bikim. Û hêvîdar im em şiya bîn. Ez çunku best ez ê behsê alî helbestê kem neşêm alî dî belkî stran bêjayê behs kirî. Bi rêka tîpa senfonî ya niştîmanî ya Prag hate çêkirin û rolê mamosta Dilşad Seîd rolê herê mezin bû. Eger ew neba ev tişte çênedibû. Me kesê dî ne li nav Kurda li astê wî. Yanî bi kurt û kirmancî Dilşad Seîd serweteka netewî ye bo miletê Kurd. Hêvîdar im hikûmeta Kurd û Kurd hemî baştir mifayîş taqet û hêzê wergirin taybetî di warê navnetewî de. Spas bi hewa.